Çalakvanên mafên mirov çend kongir li seranserî cîhanê li darxistin ji bo serbestberdana girtiyan ji girtîgehên rejima Esed. Li çend paytext û bajarên cîhanê semînar û konferans ji aliyê çalakvanên mafên mirovan ve tê li darxistin bû diyarîkirina rewşa girtiyên di zindanên rejima Esed de û her wisa li ser tawanên berdewam li dijî wan û digel daxwaza serbestberdana wan û sîsakirina berpirsiyarên kiryarên eşkenceya sîstematîk yên bûne sedema mirina bi dehê hezaran. Konferansek mafnasiyê duh li Madrîdê paytexta Espanya bi ser navê karwanên dîlên spî ji bo rizgarkirina girtiyên Sûriyê li dar ket û yek ji beşdarên konferansê ji bo ragihandinê diyar kir ku arman ji vê konferansê ew e komkirina raya giştî li cîhanê li dijî kiryarên berdewam yên rejima Esed yên bikaranîna hemû corên zulm û eşkence û azarên hovane û kuştina keyfî ye. Civata ewlehiyê û netewên yekbûyî jî ji aliyê xwe ve daxwaza destêwerdaneke bilez û rastaqînekir ji bo neçarkirina rejima Esed li Şamê li ser eşkerekirina çarenivîsa kesên binçavkirî û bêserûşwên û serbestberdana wan bi şêweyeke bilez. Ji aliyê hin çalakvanên mafên mirovan li bajarê Stenbolê jî dê îro li danê êvarî semînarek li ser çarenivîsa girtiyên li Sûriyê bi ser navê Azadiya min berî gotûbêjan were li darxistin û di semînarê de dê guhdan bidin şahidhaliya sê girtiyên berê. Yek ji wan 24 salin di girtîgeha Tedmur de bû û yê din di sala 2011 hat girtin û piştî 4 heyvan bi peymaneke guhertina girtiyan hat serbestberdan. Yê sîyem jî 5 caran ji aliyê dezgehên ewlehiyê ve hatibû girtin û serbestberdan. Her wiha Komîsyona Netewên Yekbûyî ya Lêpirsîna Serbûxwe daxwaz ji rejima Esed kiribû ji bo pêşkêşkirina bilgeyan li ser sedemên mirina bi hezaran girtiyên di girtîgehan de û daxwaza eşkerekirina gorên qurbaniya û pêkanîna lêpirsîneke bilez li ser wan tawanana kiribû. Hevdemî Kurêxistina Human Rights Watch bang li rejimê kiribû ji bo bersifan bide li ser pirsên taybet bi çawaniya mirina kesê binçavkirî bi girtîgehên wê de û goman xistibû li ser nerastiya romana wî ya li ser mirina qurbaniyan bi krîza dil.